چکدارên ser bi qindîlê ve berdewamîn di dirustkirina behaneyan ji bo Tirkiye ta ku êrişî navçeyên Kurdistanê bikin li her çar parçeyên Kurdistanê. Erê dawî jî PKK careke din behaneyan ji bo Tirkiye dirûst dike ta ku êrişî Şingalê bikin, ew jî bi wergirtina navçeyan ji hejda şebî. Jê derekî serbazî eşkere kir ku ev e demek ew hejda şebî navçeyên dibên destê wê de li Şingalê radestî çekdarên PKK dikew. Di bernameya hejda şebî de ye ku tevahiya Şingalê radestî çekdarên PKK bike. Wî ji derê serbazî da zanîn ku hejda şebî û çekdarên PKK matirsiyê li ser xelkê Şingalê dirûst dikin û eger hejda şebî tevahiya navçeyên Şingalê radestî çekdarên PKK bike, eger heye ku Tirkiye operasyoneke leşkerî li ser Şingalê encam bide. Qaderê qaçaxa endamê serkirdayetiya Partiya Demokratîk Kurdistan û berpirsyarê liqê Şingalê partî got ku bi radestkirina navçeyan ji bo çekdarên PKK matirsiyeke mezin li ser Şingalê heye, ji ber ku hemû aliyek dizane ku Tirkiye li dûv behaneyan ve digere ta ku operasyoneke leşkerî li dijî Şingalê encam bide. Eroha qaçax got ku hejda şebî bi vê pêngavê dixwaze ku şer jî di navbera hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û çekdarên PKK dirûst bike, ji ber ku ev navçeyek ji navçeyên ku nakûkî li ser heye û çareseriya wê bi madeya 140 ya distûra Iraqê ve girê daye. û ji aliyê xwe ve Mihemed Xelîl qayîm meqamê Şingalê eşkere kir ku eger tevahiya navçeyên Şingalê radestî çekdarên PKK werekirin, jarekî mezin li pêşiya Şingalê ye. Ji ber ku Tirkiye wê êrişî navçeyê bikew, ew Kurdên Êzîdî rêjeya wan 20 ji sedî ku niha li Şingalê ne wê careke din derbeder bibin.